Em hêvî dikin miletê Kurd tevayiyek îtiya xwe çêbike. Em dibêjin yê îro li ber yekîtiyê ne wê ew dijminê gelê Kurd a, ew yekîtiya Kurda naxwaze, ew xiyanetê dike li miletê Kurd. Em jî dibêjin em hêvî dikin miletê me yê Kurd li her çar parça wek milet em ji wa dixwazin rabin ser piya û ew jî wek miletê Rojava dawa yekîtiyê bikin. Em jî wek miletê Rojava em dibêjin me gelek temen da. Me 20 û em karin bêjin 12,000 şehîd me daya. Em wexta îro li wa 12,000 şehîdê xwe xwedî nederkevin, ez dibêjim firseteke nehatî destê miletê Kurd yekîtiya xwe çê bikin, bigên hevdû. Wek ez hêvî dikim her çar parçê Kurdistanê rabin ser piya ew jî dawa yekîtiyê bikin. Bi taybet miletê Rojava gelek jî tekoşîn kir, gelek şehîd da. Em îro li şehîdê xwe nebin xwedî bawer ke em ê tine bibin. Û îro jî yekîtiya Kurda çê nebe firseteke bi ser me de hatiye. Em dixwazin yekîtiya xwe çê bikin. Em va sala de çê nekin Kurd wê tine bibin. Em hêvî dikin ji Kurda giştî jî yekîtiya xwe çê bikin. Vê komploa ku dewlet ser me dikin em wa vala derxin.